Ji tobarana dibistanan heta tobarana gelek deverên sivîlan, hovîtiya artêşa Tirk her zêde dibe û bendav jî ji wan nefilitî. Bendav ango seda meydankê jêdara sereke ji ava herêma Efrînê re ye, çi ji bo ava vexwarinê û çi ji bo avdaniya zeviyan. Lê diyare li gorî hişmendiya dagirkeran heta ev sed jî teroriste. Lewra ew bombabaran kirin. Goroja 24 çileyê balafirên şar yên Tirkiye bendava meydankê ji xwe re kirin armanc û gelek bombeyên xwe avêtin ser. Û ji ber wan bombeyan gelek zirar di sedê de çêbû li gorî go karmendên wê jî tekez dikin. Kontrola kerebê sedê giştî bû. Li vedere me pê bawabet sedê vedikirin qapê sedê ciyê wê burcî heye. Xeter ser çi bîwan ha nakam nikan tiş bikin ber gih xerobî gih çûn gih feciran muwel do kere bil vedere hebî fecirî. Ji zirarên di sedê de zêdetir karmend dibêjin xetariya herfandin an jî teqandina sedê heye. Û ji xwe heger ew pêk hat wê av tevahiya herêma Efrînê bide ber xwe û tevahiya herêmê wê dibin avê de bimîne. Bê derberînekî din, niha jiyana bi sed hezaran kesî dibin xetariya teqîna sed dêdeye. Ev dijminê mey hûv, îro nikane gavekî pişê de bavê, li va erdê mey şêrîn, erdê zeytûnê, erdê silametê, erdê aştiyê, ma çima va dijminî hûv, balafirên F-16 tê li ciyê petrolê dixe, ma ciyê petrolê ji war çi kirî? Ev nan, mekê xelkê, xwarinê xelkê, çed belj va ferna mahir un bi gali kurd nikanin un ten l dered aşti dixin hata dama amade kirna vera pore hinji balafren şar yen artışa Türk ada girker le derdora sedi difaran u hindek de veran bomba baran diken de encam ede khatariya taqandina sedeji zedetir dibe Ji tobarana sivîlan, artêşa Tirk a dagirker derbasî tobarana jêderên sereke ên jiyanê dibe. Seda meydankê jî yek ji wan deverên gunasîbê xwe ji hovîtiya artêşa Tirk girt û di encamê de jiyana bi deh hezaran ji welatiyên herêmê dibin xetariyê de ye go bingeha wê herfandina sedê ye.